İnisiyatîfa Sûriyeyê ya ji bo azadiya rêbera Po û Yekîtiya Bijîşkan a Bajarê Reqayê ji bo azadiya fîzîkî ya rêber Abdullah Öcalan bi dirûjma bin pêkirina heqûqa navnetewê ya li ser rêber Abdullah Öcalan û mafên edaletê konferansek li Bajarê Reqayê li dar xistin. Konferans li ser dirûniştinan hate dabeşkirin. Di her dirûniştinan de tecrîda girankirî ya li dijî rêbera Po di aliyê heqûqî de û sîstema îmraliyê û tendurustiya rêber Abdullah Öcalan de hatin nîqaşkirin. Piştî nîqaşên berfireh ên derbarê her dirûniştinan de beşdaran hin pêşîniyar parvekirin û konferans bi encamnameyekê bidawî bû. Ji xalên ku di encamnameyê de hatine teqeskirin, li cem Dadgeha Ewropî gilî li dijî Erdogan bêvekirin. Bala dewletên li hevkirina Cinêvê îmzekirine bikişînin ser doza rêber Abdullah Öcalan. Komîteyên qanûnî ava bikin ji bo ku doza dîlgirtina rêber Abdullah Öcalan şîrove bikin. Piştgiriyê bidin tevahî înisiyatîfên navneteweyî û înisiyatîfa rêbertî. Fişarî li rêxistinên navneteweyî bikin ji bo ku erkên xwe yên heqûqî di doza rêber Abdullah Öcalan de bicihbînin. Li ser asta rojhilata navîn konferansekê li dar bixin. Komîte û liseyên heqûqî ava bikin ji bo ku van Sucan ragihînin aliyên têkildar. Ji bo eşkerekirina tendurustiya rêber Abdullah Öcalan bi hevkariya Yekîtiya Tendurustiyê ya Bakur û ya cîhanê doz li Bakur û Rojhilatê Sûriyê vekin. Ji bo dîsa li doza rêber Abdullah Öcalan vegere nameyekê bişînin Dadgeha Adlê ya Yunanistanê. Konferans ji bo li darxistina çalakiyên têkildarî doza rêber Abdullah Öcalan platform e. Xwe bigihînin paytextên erebî û cîhanê li ser asta qanûnî û heqûqî. Ji SPT bixwazin encamên serdana îmraliyê ya di dawiya Eylûna 2022 de çêbûya eşkere bike. Divê dewletên mezin di serî de dewletên Yekîtiya Ewropayê helwest û siyasetên xwe yên dualî di doza rêber Abdullah Öcalan de biguhere. Ji bo parastina doza rêber Abdullah Öcalan avakirina komîteyekê ji parêzerên ji tevahî herêm û dewletan.